Zemanê pirberê li welatekî dûr şahê xirabiyê ê bi navê Darkin şeytanên xeşan ku şahîniyên dana û tuwan wêran bikin. Pêşî birçîbûnê li her du şahîniyan zêde li cotgehan tune nekir. Bê xarin wê pir kes perîşan bibûna. Lê birçîbûn ne xirabiya tenê bû. Piştê wê we bahat. Nexweşî anê her du şahîniyan û gelek kesê bêgunah pêketin û mirin. Başê ji bo nefretê şeytanê sêyemê Darkin hêsan bû ku dawên dûbendiyê di navbera dana û tuwan da belav bike. û piştê ku nefretê hêza xwe girt, êdî şer mîsoger bû. Şer bi serê xwe ji her sêyan tev de xurttir bû. û ji ber wê yekî bû ku şahîniyên dana û tuwan li hember hevdidû şerekî dijwar kirin ku ev şer ji 400 salan pirtir berdewam kir. Ew demek dirêj bû ku Darkin li bendek bû ku xirabiya xwe li rûyê erdê belav bike. Piştê ku fersend ket destê wî, ew li dilekî ku tijêr nefret û hêrsê geriya û dilek wisa bi prensesa xeşika twana radît Kîra. Kîra dilketibû prensê danayê û her tişt ji bo daweta wan hatibû amadekirin. Ta ku destgirtiya wê Reynaldo nehatibû û ev di dêrê da tenê hîştibû. Ez ê tola xwe eldim. Dilê Kîra bi hîrs û nefretê tije bûbû û tola xwe dixwest. Ulama wê gazî sêyirbazê xirab û xurt Darkin kir. Ah Darkin, şahê xirabiyê, gazî te dikim ku tu werî nefretê û riswatiyê li ser xwe wî welatî bireşînî. Di berdêl alîkariya Darkin da Kîra qebûl kir ku korumê ji ajalê pîroz bidize evê ku parazgerê evînê dilovaniyê û mêrxasiyê ye. Dawiyê, piştî ku ez ew qas li bende mam, êdî korum bû êmin. Kurum bû malê Kîra, xirabiyê zûka bi dawî anî li evîn, dilovanî û mêrxasiya ku dilê mêran da dima. û prensesa xulê li ser êdî bû yeka bihêz ku tenê birçiyê nefret û tolhildanê Aramı bû. evin mirin edi serdesiya pirasera reşe. Pirasêra reş neyişt ku ajalê pîroz cardin kormê bi dest bixe. Etülü ben de çi zekini drakes. Ve bigre. Aştara. Ha değdi beni. Ama hamuş koninu. Esteşti xove digirim. Edi tükes ve nikarbe. Peşilimin bigre. Ejidil dibim tükes. û bi vî avayî Kîra hat guhartin û bu qewraşa herî dilsoza Darkinê şahê xirabiyê. Bêle ez şerê darkim bikim. Ka kî sermiyane? Hey, بصير يعني شو بصير؟ إذا بيجي متعقلة خو فرانية. Fikrek yeme heye. Giyayı doxazan. Naham çi mehenek ji pelete naxun. ده بخوا سوندلار هيجر بسدمي كي باش به. Tu pir camêrî gîhayê dixwazan. Li tu xêra sêhr û xurtiyê tune. Darkin pir bihêze. باشه همه چی بکن دای کسبی Em ê çi bikin? Helbet em ê şer bikin. Kêhanet dibêje ku tenê prensesekî wêrek dikare kurumê ve bigire û ev ê îşev ji dayîk bibe. Nexwe ew ê îşev ji dayîk bibe û paşê em ê şer bikin. Ha dengê xwe bibirin û binêrin wê nîşan. Tu şiklî wî dibînî? Ha ewa ye. Erê em ê jê re bibêjin fantayîro. Gelek sal derbas bûn û şer berdewam kir. شر نما خویا کو نزدیکتر داویه کی دبه Rast ez benî. Sal derbas dibin lê ev şer nema xuya ku nêzîktirê dawiyekî dibe. خوشکاتل کویه Şikere me xwe bavu fantagro. Merhaba kezî zera min. Ez têra xwe mezin bûme û ku bizanim ez çi hez dikim. Kezî zerîn. Em herin. Bi xatirê we em ê demekî nêz hevdû bibînin. Vayê tu çûy, miştere gotibû. Min digot qeyemê li vira bibînin. Ev pir bêhawe ye. û pir jî werek e.
Tu bisekine kezî zêrîn ez ê niha ji te re ber xwe de dikişîne ez nikarim xwe bigirim Keça bê aqil. Ez difetisim Makil benda çi ha? Ha? Tu çima ev qas bihîrsî dayika qas? Aram be. Ma te dît. Xa bi saxî gihand qeraxê. Ah kezî zêrîn min got belkî ez bixeniqim فیت داده دوم تو دبینی کایا چی خوش ما از مسیک مزنم و بربر روی ما Tu dibêjî و باز کی خله حد دخم binêr mehsiyekî bi ziman ما ماسیê bê ziman tişek xerîbe. Ez jî dipeyvim, tu zanî? Nakeve serê min ku tu dipêjî ew qas çaxa tu dikarî bipêvî o te qet ji min re negot Min negot hema te bi tenê guhê baştir bidana dengê xwazayê bes bû. اره و جبر نکه دوی تو سپاسیا Rast من dibêjî بکی bibore spasî dikim te min ji avê derxist هجا تو در روی یا جی تنی کیف آخود دکی و گاوی بینا خود برده جبی نکه او dereng dibe Derabe kezî zêrîn em herin bi xatirê te em hevdû bibînin هجر توی چونه بی از بیجی موغر به Min ji te re gotibû ev keçik tu car aqil nagire. Di nêzik da evê mezin bibe û ji serpêhatiyên xwe wê hîn bibe. Agre te biryar da ku tu vegarî. Tu li ku wî fanta gîro. Ulxum nere. Te dîtiyê diketî içi dirûvî. Mawha dirûyê prensesan te de heye? Ah bavo ez daristanê bûm lê ez wenda bûm û paşê masiyekî min ji avê derxist masiyekî dipeyvî Dîsan te hatê bivan xeyalên xwe yê tewşe mewşo. Bû çend cer ku ez tara dibêjim fanta gîro. Prenses li pişt hespek swar navin û ji sarayê naravin. Û ne ji çîrokê derheqê masiyên bi ziman jî hêşiyê xwe çê dikin. Ez dixwazim ez bim naxwazim bibim kesekî din Tu naxwazî baş e. Vêgavê tu yê ji yarê serkaniyê. Wî bibin serkaniyê. Fantekî merhaba çavayet me perperiya te kirîbo باشه فانتگیرو تیوی جاره چی که؟ Ma wed got qeyçi tiştên wek hergav هی تجارت مگری ایوان نیرا ام چی مزو خواره شایه گلدان ناقن لورا پی میوانی میچه نگونه We çikir ji pirtûkanina kitaba we ew nexwarine wisa Na helbette nexwar me rond para Fantekî kiro متف گزه که پچک جنه خوریه نه یک جبو سوز بو بخت Te were یک دو اره وای کرم که Pir baş e spas dikim Ez ê ji we re çîroka pîreboka bixwînim بخوره کرم آخو op op او Hey hûn di nava vira de bin ez nikarim bixwînim ne wisa Ji kerema xwe ji me re bixwîne هی هادی را به فانت ایرو نه وقت حویه هادی هم هرن Fanta îro. Baş e. Got geber de qarê. Hey gelin jar bir çekişer mi? اره بره دایم بچوک Bi xatirê we em ê demekî nêz hevdû bibînin سر جواب فانت ایرو امنیدی که هر دی ببینیم یخه خوشی